Tîrêjên tavê yan jî şewqa tavê herî zêde û zanin ku zirar dide çermên yên pitik û bebekan. Van rojan jî hewa gelkî germ e. Pispor hişyariya vê yekê dikin ku krema tavê werin bikaranînê. Ji bo kîjan bebekî, kîjan krem û çawa em ê bikar bînin? Me van pirsê xwe me ji pisporan pirsî, pispor jî bersiv dan. Heke zarokên we van roja derkevin derve yan jî li derva ne, baş guh bidin vê xebera me. Çermê pitikan zêdetir hesas e. Ji ber vê yekê bi taybetî jî di van rojên germ de divê zarok ji zirarên tavê werin parastin. Tavik baş e ji bo xatirê zaroka, D vîtamînê wan e, dihêlê ku D vîtamîna xwe çêke, beslenma wêna ji mîkroba, ji gelek fêde gunêşe tavikê heye em vî tiştê he zanin. Ema eyn wext eynî anda wextê ku em diyek etkiya tavikê heye kanserê çêbike, cild kanserê heye bike. Ji bo ku pitikan ji zirarên tavê biparêzin, doktor dibêjin kremên taybet ên tavê di çermê wan de bidin. Lê bi taybetî hişyar dikin kremên tavê ji bo pitikên şeş mehî û biçûktir qedexe ye. Ev heme önemli ne. Guneş kremi wextî ku em çê dikin ew şinê ultraviyolê ew kanserê nahêle ku çê bibe înşallah. Laşê wan bi rastî cildê wan hê xweşik çê nebû ji bo wilo heta wextê em bîn bi îshala ba bi tavikê bê heye avê gelekî çîk bikin winda bikin û gurçikê wan tadil wan ji bo xatirî bûn û divê hayê me ji tavikê hebe di vê nuqta wiha de berî şeş hêva em tavsiye nakin. Gelo divê malbat gava krema tavê dikirin li çi miqate bin? Merhem min çêtir bi xatirê zarok xeber got dîrek ê yaxlî bin çêtir ji ê kirê me bin. Ev tişt tewsiye min. Ya di dua divê ew gunêş kirê me ew gon kullanmiş kin divê kêmanî 40 deqî ser laşê wana bimînê û divê kêmanî ew seh faktor bê kêmanî ne kêmî pazdeha bê divê zêdey zêdey sihî û bûr vebê. Pispor dibêjin, krema tavê ji bo parastinê baş e, lê divê pitik zêde li ber tavê nesekinin, kum bidin serê xwe yan jî li siyê bin.